ئەڤە سێ ڕۆژە جیڤینên کۆمیتەیە داڕاشتنا پەیڕەوا بنگهین ji lêvegera siyasî re li bajarê Qamişlo bi armanca gengeşekirina projeyên ku di civîna lêvegerê de hatine pêşkêşkirin berdewam in. Di civîna lêvegera siyasî ya roja pêncevê Mihê de biryar li ser damezrandina sê komîteyên taybet bi navê Komîteya Amadekirina Sîstema Bingehîn ya Lêvegera Siyasî. Komîteya cîbicîkirina rêkeftina dihokê derbarê rêveberiya xweser û parastin û berevaniyê hatibûdayîn. Endamê Komîteya Amadekirina Sîstema Bingehîn ya Lêvegera Siyasî Ehmed Slêman ji nûçegihanê Arkê re li bajarê Qamişlo re ragihandibû ku di civîna roja yekşemê de sê reşnivîs hatibûn pêşkêşkirin. Wî ji aliyê her neh endamên komîteyê ve hatibû xwendin ku xalên erênî di her sê reşnivîsan de hebûn. Li gor zanyariyên Arkê ku îro nûnerên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûrî di wê komîteyê de li ofîsa Partiya Yekîtiya Kurd li Sûrî ya bajarê Qamişlo de civiyan û li ser reşnivîsekî li hev kirin. Çavkaniyeke ku di wê civînê de amade bû ji Arkê re ragihand ku wan li ser reşnivîsekî li hev kirin wê pêşkêşî aliyê tevdemê bikin her wiha aliyê tevdemê jî wê reşnivîsekî pêşkêşî wan bike. Ku her du alî îro demjimêr du bi dema Qamişlo li ofîsa Partiya Dîmokrata Pêşverû li Sûriyê ya bajarê Qamişlo bicivin û biryara ku îro li ser reşnivîsekî li hev bikin. Di derbarê rêveberiya xweser û parastin û berevaniyê de Ehmed Slêman ragihand bû ku niha her aliyeke navên nûnerên xwe ji bo her du komîteyên navbûrî destnîşan dikin. Da ku ji bo civîna bê ya lêvegerê bên pêşkêşkirin, da ku ew komît bên damezrandin. Di derbarê her du komîteyan de Slêman ragihand ku her yeke komîteyeke ji neh kesî pêk tê. Çar kese ji encûmenê û çar ji tevdemê û kesê din jî wê ji wan her şeş endamên din bin. Komîteya dareştina peyrewa bingehîn ji lêvegera siyasî re ji neh kesan hatibû avakirin. Ew jî Ehmed Slêman, Faysal Yusuf Beşar Emîn, İsmail Hemê, Mihemed Musê, Mustafa Meşayix, Selwa Bedran, Abdüselam Ehmed, Mizgîn Ehmed ji Erkê wê ya lêkolînê di pirsên destpêkî ji bo civata lêvegera siyasî re bike.